Dünya çadıra derdu kemaye Dari dünya ey felek Bağ-ı bostanı ne zana Çerkı dolaba felek Ömrü nazik min hebaki Ber fubagir zalimi Da geryame ezvara Mir guzuzani felek Ev bara dilburi Ömrü min tevkir nezim Vecini van kulil kabay payiz felek Suku bajari hayati ve min metaet nebi Fik ya dara hayati mal dükana felek. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و برایên hêja slavê Xwedê li we hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji van dersên eqîda îmanê ji pirtûka Seydayê Ehmedê Xanî. Eger li bîra we bê di dersên çû de Seydayê Ehmedê Xanî dest pê kiribû behsa sîfatên Xwedê Teala dikir. Wextê ku behsa sîfata kir jî got: Xwedê yek e, bêhevrê û bêheval, ne mezûlî ye, ne mirin, ne zewal, ne esl e, ne fesl e û ne da û ne bab, heyn wî, heyîna wî nabêt hîsab, ji bo wî çûnîne cîhat û mekan, ne ma nid û ne misl û ne hemta nîşan. Di dersa çû de jî em sekinîn li ser beyta ku Seydayê Ehmedê Xanî dibêje ji bo wî çûnîne cîhat û mekan. Eger li bîra we bê jî bi ecele ez bên me bîra we, me got Seydayê Ehmedê Xanî ji vê gotinê ji bo wî çûnîne cîhat û mekan behsa Xwedê Teala dike ku ji Xwedayê me re ti cîhet û ti mekan jê re nînin. Ew cîhatên şeş ku baniye, xware, pêş e, paş e, her du tihêl bo Xwedê Teala mustehîl in. Ji ber ku cîhat û mekan mexlûq in ji mexlûqatên Xwedê Teala. Û Xwedayê me hebû di ezel de berî ku tiştek ji mexlûqata jî hebe, di nav wan mexlûqata de jî cîhat û mekan. Û me got jî ferq heye nabeyna cîhet ji Xwedê Teala re û nabeyna ulûwa Xwedê Teala li ser xelqê xwe. Bilindbûna Xwedê Teala li ser xelqê xwe. Ji ber ku demê ku yek bêje ji bo wî çûnîne cîhat û mekan, eger meqseda wî ew bê ku ji Xwedayê me re ti cîhat li derdora wî kom nabin, îhatê pê nakin, ew gotinekî rast e. Gotinekî di cihê xwe de ye. Fe Xwedayê me huwel ewwelu we huwel axiru we huwel zahiru we huwel batinu. Û eger qesda wî ne ew bê ji bo wî çûnîne cîhat û mekan ku Xwedê Teala li her cihî ye bi zatê xwe, ev qewlekî şaş e, ev qewlekî kufrê ye. Û eger got na, meqseda min jê ew e ku Xwedê Teala li her cihî ye bi ilmê xwe, gotinekî di cihê xwe de ye, gotinekî rast e. Ev hemî girêdayî bû bo meselê cîhat û mekan. Muqabilî wêne bilindbûna Xwedayê me li ser xelqê xwe, li ser îbadê xwe ku em jê re dibêjin ulû. Eger yek bêje na ew ulû jî ji Xwedê re nîne, ew gotinekî ne di cihê xwe de ye, Xwedayê me bilind e ji ser hemû xelqê xwe. Ji ber vê yekê eger bê bîra we me anî ziman, hedîsa Pêxember eleyhi selatu weselam demê ku ji wê cariyê sual kir Eynellah, Xwedê li ku derê ye? Got fîssema, li ezmana ye. Meqseda pê ezman e ku Xwedê Teala bilind e, ulûwa wî li ser xelqê wî ne. Û me anî ziman jî ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê Eamintum men fis-semai en yexsife bikumul arda fe iza hiye temur em amintum men fis-semai en yursile aleykum hasiben fesete'lemune keyfe nezîr Hûn emîn bûne, hûn ketine parastinê ew ê ku li ezmana ye. Yan jî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku dibêjê, Rehmê li xelkê erdê bikin de ew ê li ezmana rehmê li we bike. Û me anî ziman jî, me got demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê ê di ezmana de yan hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê ê di ezmana de meqseda me bi ezmana di mane ne. Yan jê meqsed jê ew e bilindbûna Xwedê Teala li ser xelqê xwe û ev manekî rast e, yan jî mana wê ne ew ê li ser ezman e. Û eger bê bîra we, min ji we re got ku di zimanê erebî de gotina fî di hindirû de bi zimanê erebî tê bi mana li ser, bi mana ele, fî tê bi mana ele. Wextê ku Xwedê Teala dibêje eamintum men fis-sema yanî eamintum men ales-sema. Û ev na delîlê wê di Qur'ana pîroz de jî gelek bûn, me di delîl jî eger bê bîra we anî ziman, demê ku me got ayeta Qur'ana pîroz dibêje Fesîhû fîl erdî erbe'ete eşhur di hindir wê erdê de bimeşin çar heyve. Ne meqseda Xwedê Teala di hindir wê erdê de, li ser erdê. Yan jî ayeta dî Xwedê dibêje Wele usellîbennekum fî cuzû'in nexl Ez ê we dime selbandin di hindir wê qurmê darê xurma de. Her yek ji me dizanê ku di qurmê darê xurma de selbandin çênabê. Meqsed jê ew e ez ê we dime selbandin li ser qurmê darê xurma. Demek ev mana ku ji wî re çûnîne cîhat û mekan. Ev hemî jî dersa ku çû di heftiya çû de. Dersa me îro Seyda berdewam dike di eynê babeta de demê ku dibêjê, Mekana me bîne ji bo wî rewa, nîhayet elel erşî qed îstewa. Li wî re nebûrîne weqt û zeman, ne sal û ne meh û ne hîn û ne an. Ebed dê hebit ezel her heye di dunya û uqba Xwedayê me ye. A wî afirandin em û cumle xelq nehên xeyrî wî qet çu xaliq biqet biheq. Mekana mebîne. Mekana mebîne ji Xwedê Teala re cîhet nedeyne. Ji Xwedê Teala re cîhet tehdîd neke. Mekana mebîne ji bo wî rewa, ji bo wî rewa yanî ji wî re necaiz e. Ji Xwedê Teala re cîhetê tehdîd neke ji ber ku ji Xwedê Teala re cîhet nabê. Lê bizanibe di dawî de jî awî Xwedayê me alel erşî qed istewa. Bizanibe ku Xwedayê me li ser erşê jî îstîwa kiriye. Erş ezîmtirin û meztîn mexlûq ji mexlûqatê Xwedê Teala ye. Yanî erş meztir e ji dinyayê tevî, meztir e ji ezmana, meztir e ji erdê, meztir e ji hemû kewnê ku Xwedê Teala xuliqandiye. Ji ber vê yekê jî hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam ya ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyê Pêxember Ebî Zerrê Xîfarî dibê min ji Pêxember aleyhî selatû weselam sual kiriye ayeteke di sûretê Yasîn de Weşşemsu tecrî li mustaqerrîn leha Tavik dimeşê li wî cihê ku gerek lê bê. Ew cih ku derê ye? Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye Mustaqerruha tehtel erş. Cihê wê na bin erşê Xwedê Teala de ye. Erş di terîfê xwe hene. Terîfeke wê hissî heye, maddî û terîfeke xwe yî menewî heye. Terîfa erşî hissî ku jê re tê gotin kursiyê padîşah, serîrul mulk di zimanê erebî de. Di Qur'ana pîroz de heywanê hudhud wextê ku ji Suleyman pêxember re behsa Melika Sebe'ê kiriye, Belqîs, jê re gotiye weleha erşun ezîm ji Belqîs re textekî yan jî kursîkî gelekî mezin heye ezîm. Yan jî ayeta Qur'ana pîroz demê ku behsa halê Yûsif û bavî wî û birayî wî dike dawiya çîrokê de demê ku bavî wî û birayî wî na hatine li cem wî na Misrê. Ayet vê dibêjê dibê werefe'e ebeweyhî alel erş dibê dê û bavê xwe ew jî bi xwe re hildan li ser erş. Jê tê fêmkirin ku erş kursiyê padîşah e, kursiyê melik e. Bo vê yekê jî Pêxember aleyhi selatû weselam vê mena hissî baş ji me re dê diyarkirin, demê ku ji me re dê xuyakirin ku dibê ev erşê hane, ev kursiyê padîşah, ev textê padîşah lingê xwe jî hene, stûnê xwe jî hene. Hedîsa sehîh ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Ebû Hureyre dibêjê du zilam ketine qirka hev de, yekî musulman û yekî cihû xeber kirine hevdû, ê musulman dibêjê Wellezî istafa Muhammeden alel alemîn bi wî Xwedayê ku Muhammed îxtiyar kiriye hilbijartiye li ser cemî'ê mexlûqatê xwe. Ê cihû jî lê divegerênê dibê Wellezî istafa Mûsa ala el-alemîn bi wî Xwedayê ku Mûsa hilbijartiye li ser cemî'ê mexlûqatê xwe. Ew zilamê musulman şeqek li ê cihû daye. Ê cihû hatiye cem Pêxember aleyhi selatû weselam şikayeta xwe kiriye. Pêxember aleyhi selatû weselam bakiriye ew sehabî, ew ê musulman pê de xeyîdiye û ev jê re gotiye. Gotiye min tefdîl nekin li ser Hezretê Mûsa. La tuxeyyirûnî ala Mûsa. Fe inne nase yes'aqûne yewmel qiyame. Roja qiyametê, berî roja qiyametê wextê ku nefxa sûrê çêdibê her kes gêj dibê, her kes dirazê, kes namênê, yus'aqûn. Fe us'aqu me'ehum. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje wextê ku ew sa'qe çêdibê, dibê ez jî li gel xelkê dirazim, ez jî li gel xelkê dimirim. Fe ekûnu ewwele men yefîq û ez yekemîn kes im jî ku şiyar dibim. Dibê demê ku ez şiyar dibim, ji ber ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje min tefdîl nekin li ser Hezretê Mûsa. Dibê demê ku ez şiyar dibim û ez yekemîn kesê ku ez şiyar dibim, ez dibînim ku Mûsa bi lingê erş girtiye. Fe îza Mûsa batişun bicanibil erş. Fela edrî Ekane fî men sa'iqa fe afaqa qablî ew kane mimma istathnahullah. Dibê ez nizanim gelo ew jî yanî Mûsa ew jî li gel me bû ji wan kesên ku raza mir û berî min şiyar bû yan Mûsa ji wan kesên ku Xwedê Teala istisnaa wî kiriye ku ji wan kesê ku saeq lê neyê kirin. Di vir de şahidê me yanî delîlê ku ev hedîs me rîwayet dikir ku ji me re dê xuyakirin ku erş ew ê Xwedê yê ku em behsa wê dikin ava lingê xwe jî hene roja qiyametê yekemîn kes wextê ku saqa însana çêdibê Hezretê Mûsa yekemîn kes e ku bi lingê erş girtiye. Erşê Xwedê Teala jî bilindtirîn mexlûqatên Xwedê Teala ye. Ji ber vê yekê di hedîsa sehîh de jî ku Îmamê Buxarî rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêje, Îza seeltumullah fes'elûhul firdewsil e'la Eger we duak ji Xwedê Teala kir, dibê sualê dua bikin ku Xwedê Teala we bike ji Xudanê Firdewsê. Ji ber ku Firdews nîvê cinetê ye û mentiqa herî bilind e di cinetê de jî fewqeha erşurrehman ev delîlê me ye û li ser cineta Firdews erşê Xwedê Teala ye. Ji me re tê xuyakirin ku erşê Xwedê Teala bilindtirîn mexlûq e ji hemû mexlûqatên Xwedê Teala heta ji cinetê jî. Ev terîfa erş ya hissî bû ya maddî bû. Di eynê weqt de jî erş terîfeke xwe yî menewî heye. Meqsed jê ew e meqam, meqamê padîşah, meqamê melik, meqamê serok. Demê ku bi erebî tê gotin dibê istewlel meliku alel erş yanî ew padîşah dest danî li ser mulkê wê dewletê ne ku li ser kursiyê wê rûnişt li ser mulkê wê dewletê. Eger îro em nimûnekê bênim bera em behsa Tirkî bikin. Îro mirovekî ku li Tirkî meyze bike, Tirkî îro dewletek e, Sistema xwe heye, sistema xwendinê heye, sistema xestexana heye, sistema avayiyê heye, sistema leşkeriyê heye, perlemanê xwe heye, wezîrê xwe hene. Hemû xelkê ku di Tirkî de jiyan dikin di bin sistema wê dewletê de ne. Îro sual, kî li ser erşê Tirkiye ew ê ku biryar li destî wî de ne, ê ku îro Erdogan e. Gelo erşê Tirkî di qesra Erdogan de ye? Na. Yanî eger îro Erdogan ne di wê qesrê de bê jî dîse biryara Tirkî di destî wî de ye. Ha ev na meneke erşî menewî ye. Meqsed jê ew e ku ev însanê hana biryara wê derê di destî wî de ye. Fe wextê ku em dibêjin erş, erş mana xwe yî menewî textê padîşah yan jî efwan ya hissî ya maddî û erş bi mana xwe yî menewî yanî dest danî ser. Li ser vî esasî ev her du manê erş mezahibê me yî sunnî ê eqîdê li ser wî esasî mana îstîwa a Xwedê Teala Mane ji du hate cudakirin. Eger bê bîra we di dersa sisiya de, di dersên muqeddîmata de, destpêkê de min ji we re anî ziman, min gote we min got ehlê sunnet û cemaetê sê qism in di beşê xwe yê eqîdê de, di meselê fiqhê de gelek mezahibê xwe hene. Di meselên eqîdê de min ji we re got min got sê mezahibê xwe hene. Mezheba ehlul hedîs Mezheba Eş'eriye mezhebê Matûrîdî ye û eger li bîra we bê jî min ji we re got min got bêhtirîn mesele gova her sê mezahiba jevdû cuda dike sîfatên Xwedê Teala ne. Ehlê Sunnet û Cemaetê bi her sê mezahibê xwe bi Eş'eriya ve bi Matûrîdiya ve bi ehlê hedîs ve. Demê ku sîfatên Xwedê Teala meyze dikin, întilaq dibin, dest pê dikin ji mebdeekî, ji bingehekî. Ew bingeh jî ew e ayeta Qur'ana pîroz Leyse kemîslîhî şey, tiştek wek Xwedayê me nîne. Leyse kemîslîhî şey. Wextê gotên vê gotina ayetê jê şirove dikin, Leyse kemîthlîhî şey, ji me re dibêjin dibê kullu ma xetara bi balike fallahu bi xilafî zalik. Her tiştekî ku bê hizrê te tu Xwedê Teala tewsîf bikî dibê Xwedê Teala eksî wê ye. Ha ev mebde'ê mutefeqî muşterek nabeyna va her sên medresa de wextê ku hatin Qur'ana pîroz vekirin, hedîthên Pêxember aleyhî selatu weselam ê sehîh vekirin, liqayê hin ayetna bûn, hin hedîtha bûn, behsa hin sîfatên Xwedê Teala dike, bi wî mebde'ê re ku tiştek wek wînane nîne tesadum dike. Hin ayet, hin hedîthên Pêxember aleyhî selatu weselam sîfatne Xwedê Teala tê de anîne, ew ayet, ew hedîth wextê ku mirov dixwênê tesadumekê bi însan re çêdike, di wî bingehê muşterek nabeyna her sê mezheba de ku tiştek wek Xweda nîne. Wekî nimûne, ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Er-Rehmanu alel-erşi istewa. Ewa ku Seydayê Ehmedê Xanî anî ziman ku di nîhayet alel-erşi istewa. We fêm kir ku erş yan textê melik e yan jî destdanîn e. Çilo Xwedê Teala li ser erş dirûnê? Pirsgirêk çêbû. Me got, me bi de êmey esasî ew bû ku tiştek wek Xweda nîne. Yan jî ayeta dî, Innellezîne yubayi'ûneke innema yubayi'ûnallah yedullahi fewqe eydîhim. Ew kesên ku mubaye'a te dikin ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, mubaye'eta Xwedê dikin, destê Xwedê li ser destê wa ye. Destê Xwedê, destê Xwedê çawa ye? Tesadum kir bi wî mebde'ê me esas re ku Xwedê wek wîna nîne. Yan jî ayeta dî demê ku dibêjê Wasbir li hukmî rabbîke fe inneke bi a'yunîna. Sebrê bike ji emrê Xwedayê xwe re, tu di çavê me de yî. Çavê Xwedê Teala. Yan jî hedîtha Pêxember aleyhî selatu weselam ya ku sehîh e, Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin, dibê Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Yenzilu Rabbuna tebareke we teala île semai dunya kulle leyle. Dibê Xwedayê me her şev dadikevê ezmanê dunyayê. Xwedayê me dadikevê? Çawa dadikevê? Daketin sifetê mexlûqa ye. Ev na ew ayet nedî başqe hene. Tesadum kirin bi wê mebde'ê mutefeqî ku muşterek bû di nabeyna her sê mezahiba de, ehlê hedîs û eş'eriya û maturîdiye ku tiştek wek Xweda nîne. Me berî niha jev re got, me got leyse kemîthlîhî şey. Me berî niha jev re got kullu ma xetara bî balîke fellahu bî xîlafî zalik. Fe çawa çavê Xwedê heye, çawa destê Xwedê heye, çawa Xwedê dadikevê. Ev her sê mezahibê hane, tiştê muşterek jî li cem wan e ku hemî jî îmanê tênin bi van ayete, yek jî înkar nake. Hemî jî îmanê tênin bi van hedîsên Pêxember aleyhisselatu wesselam. Pirsgirêka wan li ku derê ye? Pirsgirêka wan di şirovekirina wan gotina de ye. Di me'na wê gotinê de ye. Yanî her sê mezheb ehlê hedîs û eş'erî û maturîdî hemî îmanê tênin yedullahî fewqe eydîhim. Hemî îmanê tênin errehmanu alel erşî istewa. Lê gelo çi me'na Errehmanu alel erşî istewa, çi me'na destê Xwedê ye, sê re'î ji meselê derketin. Sê mezheb di şirovekirinê de yek jî nekrana wan ayete jî nekiriye. Hemî jî muttefiq in, behwerî dikin bi wan ayete, bi wan hedîse. Xîlafa di nabeyna van her sê mezahiba de di me'na wan gotina de ye. Li ser sê mezheba. Mezhebê ewil ku em jê re dibêjin mezhebê tefwîdê. Mezhebê tefwîdê yanî Xwedê zanê bi kurtayî. Hatine wan ayet û wan hedîsên ku ew sîfat tê de hene ku Xwedê Teala nisbet kiriye ba xwe yan pêxemberî wîna Muhammed aleyhî selatû weselam nisbet kiriye ba Xwedayê me, hatin li wan ayeta meyze kirin, li wan hedîsa meyze kirin ew ê ku menekê xerîb didê di aqilê însan de çêdikê li wan ayeta ku em jê fêm nakin. Delîlê wa çi bû? Delîlê wa ayeta Qur'ana pîroz Wa ma ya'lemu te'wîlehu illallah kes me'na wana nizane ji illa Xwedê Teala pê ve. Hatine ayetê Er-Rehmanu alel erşi istewa got em îmanê pê tênin. Bes çi me'na wê ye? Got em nizanin. Got derbas bike. Emirruha kema hiye derbas kin wek got heye. Yedullahi fewqa eydîhim, destê Xwedê Teala li ser destê wa ye. Got em îmanê pê tênin lê em fêm nakin. Me'na wê çi ye? Xwedê zanê. Ev mezhebê ewil bû ku jê re tê gotin mezhebê tefwîd. Mezhebê diduwa mezhebê te'wîlê ye. Hatin li wan ayeta wan hedîse întilaq bûn ku tiştek wek Xwedê nîne, rabûn me'neke dî dan ku munasibê meqamê Xwedê Teala bê. Me'nek dane wan ayete, me'nek dane wan hedîse ku munasibî meqamê Xwedê Teala bê. Wek nimûne, hatine ayeta Qur'ana pîroz, Yewme yukşefu an saq ve yud'ewne ile's-sucûdi fela yesteti'ûn. Yewme yukşefu an saq. Eger tu lefzê erebî em cih de wilo terceme bikim, got paqê xwe hildê. Eger tu me'na normal her yê çawa paqê Xwedê Teala heye. Rabûn hatin yewme yukşefu an saq got evna mesela giran e. Roja qiyametê roja ku mesela giran were meydanê. Yewme yukşefu an saq. Hatine ayeta dî Er-Rehmanu alel erşi istewa ku gotina Er-Rehmanu alel erşi istewa yanî Xwedê Teala dest danî ser ji bo tedbîra dinyayê bike. Ne mena wê ku Xwedê Teala li ser text rûnişt. Hatine ayeta fe inneke bi e'yunina tu di çavê me de yî Got ev na yanî meqseda Xwedê Teala jî ew e got tu di rîayeta me de yî, tu di hifza me de yî, tu di bin çavê me de yî. Ne manayê na çavekî Xwedê Teala heye. He ev tewîla hana got maneke nû dana wan gotina ya got hişt got van gotina bêjin ji bo xatirê got baz din ji wan gotinê gotêne mêjiyê mûta di heqê Xwedê Teala de. Ji ber ku fêm kirin eger me ji Xwedê Teala re ew mena ku dikeve hişê gelek kesa de me sabit kir, wê tiştekî dî terettub kê li ser. Eger me got Er-Rehmanu alel erşi istewa bi mena ku Xwedê Teala haşa rûnişt li ser kursî, mena wêna Xwedê Teala berî wêna ne li ser erş bû. Madam Xwedê Teala ne li ser erş bû, dêmek Xwedê Teala li cihekî dî bû. Cihekî dî pê hatibû dagirtin. Wextê ku Xwedê Teala îstîwa kir li ser erş, dêmek ew cihê ewil vala bû û cihê di dûwa ku erşe hate dagirtin. Û evna sîfatê mexlûqa e, evna sîfatê beşeran e, evna sîfatê însanan e, îmtîla'u mekan we ferğu mekan, ev Yanî sîfatê beşerên weke mû te ne. Evna ne layiq in di heqê Xwedê Teala de. Ji ber vê yekê hatin meneke dî dane van gotine ha menekî munasibê meqamê Xwedê Teala bê. Fe inneke bi e'yunîna yanî tu di bin hifza me de yî, tu di bin rîayeta me de yî. Er-Rehmanu alel erşi istewa got Xwedê Teala bi qudreta xwe dest daniye li ser erş bo tehekkum û umûrê tedbîra kewn deynê. Û ev na jî ev mezhebê di duwa mezhebê tewîlê ha ew e ya got Seydayê Ehmedê Xanî jî li ser e ji ber ku ev na gotina exlebê eş'eriya ye. Ev na gotina exlebê eş'eriya ye bîma fîhim Seydayê Ehmedê Xanî wextê ku ji me re got Bo wî ne ti cih û mekan nîne nîhayet elel erşî qed istewa yanî ji bîr bike mesela ku te erş fêm bikê ku textê melik e, textê padîşah e ku Xwedê Teala li ser rûniştiye. Dêmek mezhebê ewil. Me got mezhebê tefwîdê ye. Allahu alem. Xwedê zanê. Çi mana vê ayetê ye em fêm nakin. Ev mezhebê ewil bû. Mezhebê diduwe mezhebê tewîlê bû. Hatine wan ayete maneke dîdanê de ku munasibê meqamê Xwedê Teala bê. Ji bo xatirê ku ew mana ku dikeve serê beşera de jê baz din. Mezhebê sisiya ku mezhebê ehlul hedîth e. Ku em fêm dikin çi mana gotinê ye. Lê em keyfiyeta wê tefwîdî bal Xwedê Teala dikin. Em gotinê fêm dikin. Er-Rehmanu alel erşi istewa em gotinê fêm dikin çawa mana gotine Er-Rehmanu alel erşi istewa. Lê keyfiyeta îstîwayê digo em nizanin ev îşê Xwedê ye. Fe inneke bi e'yunina divê çavê Xwedê hene. Lê çavê Xwedê keyfiyeta wê na çawa ye em nizanin. Yenzilu Rabbuna Xwedê Teala dadikevê her şev. Em îmanê tên ku Xwedê Teala dadikevê. Lê daketina Xwedê Teala çawa ye divê em vêna nizanin. Demê ku gihan ayeta Qur'ana pîroz qale ya îblîsû ma mene'eke en tescude lima xelaqtu biyedey Dê destê Xwedê Teala hene. Lê destê Xwedê Teala heyeta wê keyfiyeta wêna çawa ye dibê em vêne mana wêne em tefwîd dikin bal Xwedê Teala. Yanî eger nizanim ferqa re'ya mezheba sisiya û mezhebê ewil bi we re hate xuyakirin, mezhebê ewil dibê em manê û keyfiyetê her duka em tefwîd dikin bal Xwedê Teala. Mezhebê sisiya dibê na em manê fêm dikin li gorî wê mana ku ereba jê fêm dikir. Ji ber ku Qur'ana pîroz wextê ku li ser ehlê Mekkehê daketiye ehlê Mekkehê her tişt fêm dikirin. Zanîbûn çi mana wan ayeta ye. Lê em keyfiyeta ayetê tefwîd dikin bal Xwedê Teala. Û îmanê tênin dibê ew mana ku dikeve serê we de Divê em îmanê bi wêna nayênin. Yanî em dibêjin Xwedê Teala dadikevê. Îmana me bi daketina Xwedê Teala heye. Lê îmana me jî ew e mutleqa daketina Xwedê Teala ne wek daketina mexlûqa ye. Fe inneke bi e'yunina çavê Xwedê Teala heye. Îmana me heye ku çavê Xwedê Teala hene. Lê mutleqa çavê Xwedê Teala jî ne wek çavê beşera ye. Yedullahi fewqa eydîhim îmana me heye ku destê Xwedê Teala heye lê mutleqa ew destê Xwedê Teala ne wek destê mexlûqa ye. Ev ne ji ber ku em beşer em her tim aqilê me tişta qebûl nake îlle di cîhata de. Yani tiştekî ku ne li banî bê, ne li xwar bê, ne li pêş bê, ne li paş bê, ne li hêla bê, em bê ev tiştekî nîne, me'dûm e. Tiştekî ku hebe gerek li cîhetekê bê. Ji bo Xwedê Teala cîhet nînin û Xwedê Teala ne me'dûm e. Xwedê Teala me berî niha anî ziman me got ezelî ye, ê yekem e û tiştek berî wîna nîne. Ev nîqaşa hana di navbeyna va her sê mezheba de gelekî dûvdirêj jî heve, min bi kurtayî anî ziman. Di nerîna min de, yanî Seydayê Ehmedê Xanî behweriya wî mezhebê di duwa de ye. Ez şexsê min, ez xudanê mezhebê sisiya me. Yanî ez vir de muxalefê jî dikim bi fehmê Seydayê Ehmedê Xanî re. Û ewa ku zan dikin xudanê mezhebê tewîlê in wextê ku em wê manê bidin em ê manekê din ku nîzîkî wan meaniyê ku em ebîd û mexlûqatê Xwedê Teala ne, ne di cihê xwe de ye. Û ez ê nimûnekê ênim. Îro ku ez bêjim ez ji banê xênî hatime xwar. Ez ji banê xênî hatime xwar. Kesek heye ji we ku fêm neke çawa ez ji banî hatime xwar? Her yek ji we fêm dike ez beşer im, ez ji banî bûm, banî bi me hatibû dagirtin, wextê ku ez daketim banî bi min vala bû, xwar bi min hate dagirtin. Her yek fêm dike. Demê ku ez bêjim baran daket, Kes we fêm heye ku fêm nake çawa baran daket. Û di eynê weqt de jî kes we heye pê re teşabuh çêdike ku daketina baranê wek daketina mij seqfê xênî heta xwar. Na. Her yek ji we fêm dike daketina min wek beşer ne wek daketina baranê bû. Û demê ku ez bêjim dereca heraretê daket. Bi were îşkalîk çêdibê ku dereca heraretê daket ew jî daketinek bû wek ku ez ji banî daketime xwarê yan jî wek ku baran daket. Sê daketinê cuda ne di mêjiyê te de her yek ji wana daketinekî cuda ye û bi te re ferq nake. Yanî bi te re ferq dike her yek ji wana cuda ye. Û ev ne di hemû sîfatên Xwedê Teala de hûn karin bimeşênin. Demê ku ez bêjme te destê xwe bide min. Te destê xwe da min. Kes we heye fêm nake ku mana dest çi ye? Her yek ji we dest fêm dike. Demê ku ez bêjme te ka çeydan bide min, ka misîn bide min. Te misîn destê xwe ji min re dirêj kir, min got misîn ji destikê wê bide min, ji destê wê bide min. Kes we fêm dike ku destê misîn ew jî wek destê min e, çar tileh pê ve ne, pênc tileh pê ve ne. Yanî kes wilo ew xerbeta pêr çêdibe. Wilo jî destê Xwedê Teala. Pirsgirêka ku bi me re çêdibe çi ye? Wextê ku min ji te re got min got ka destê xwe bide min, te destê xwe da min ew destê ku pênc tileh in. Bi te re şaşî çê nebû ji ber ku tu zatê min nas dikî, ji ber ku tu min nas dikî. Wextê ku min gote te destê xwe bide min, te destê xwe nas kir kujan dest e. Wextê ku min gote te jî min got misîn ji destê wê bide min, ji ber ku tu misîn nas dikî, tu zatê misîn nas dikî, ji ber wê yekê şaşî bi te re çê nebû, te destê misîn nas kir. Wextê ku em dibêjin destê Xwedê Teala, tu nikarê destê Xwedê Teala nas bikî heta ku tu zatê Xwedê Teala nas bikî. Yanî bi te re şaşî çênebû daketina min ji ber ku te zatê min nas dikî. Û bi te re şaşî çênebû daketina baranê ji ber ku tu zatê baranê nas dikî. Û bi te re şaşî çênebû daketina dereca heraretê ji ber ku tu zatê dereca heraretê nas dikî. Lê wextê ku ez bêjme te Xwedê Teala dadikevê, tu Xwedê Teala zatê wî na nas nakî heta ku tu keyfiyeta daketinê nas bikî. Wextê ku min got destê xwe bide min, te destê xwe nas kir ji ber ku tu zatê xwe nas dikî. Wextê ku min got destê misîn bide min, bi te re şaşî çênebû ku destê misîn pênc tileh in ji ber ku tu zatê misîn nas dikî. Wextê ku ez bêjme te destê Xwedê Teala li ser destê we ye, tu destê Xwedê Teala fêm nake ji ber ku te zatê Xwedê Teala fêm nekiriye. Ha ev na, bi vî rengî gerek mirov teamulê bi hemû sîfatên Xwedê Teala re bike. Dêmek, demê ku em dibêjin Er-Rehmanu alel erşî istewa, mena wê ne me'rûf e ew mena ku ereba jê fêm dikir. Ewa ku Ebû Bekr û Umer û Ebû Cehl û Ebû Leheb. Ebû Bekr û Umer nehatine civata Pêxember eleyhi selatû weselam, jê re negotin ya Resûlê Xwedê ev ayeta ha daketiye û me fêm nekir, em nizanin çi mena wê ye. Ti carî ew hedîsê wilo nînin. Yan jî Ebû Cehl û Ebû Leheb ew ê ku herîs bûn di Quran difetişandin ka çi kêmasî di Quranê de ye. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê leyse kemithlîhî şey tiştek wek wîna nîne û di vir de werê tê jê re dibêjê dibê Er-Rehmanu alel erşi istewa yedullahi fewqa eydîhim fe inneke bi e'yunina wê cih de baz da be hatiba cem pêxember wê gotiba meyzek meyzeke Qur'ana te kêmasî tê de heye. Ji ber ku Xwedê Teala teheddiya ehlê Mekkehê kiribû ku kêmasîkê di Qur'anê de bibînin. Welew kane min indî geyrîllâhi lewecedû fîhî îxtilâfen kesîra. Eger ev Qur'ana hay pîroz ne ji cem Xwedê Teala be, wê gelek kêmasî tê de dîtibe. Dêmek wextê ku ayeta Qur'ana pîroz daketiye, Leyse kemithlîhî şey, Xwedayê me tiştek wek wîna nîne, piştre ayet daketiye, Er-Rehmanu alel erşî istewa, Ebû Cehl û Ebû Leheb fêm nekirine ku Xwedê Teala wê çêr ser kursîkî rûnê. Eger wilo fêm kiriba wê yekser bezî bihatiba cem Pêxember eleyhî selatu weselam jê re gotiba ya Muhammed ev Qur'ana ku tu teheddiya me dikê digo di şaşî tê de hebin de kerem ke ava şaşî li ber hene. Çawa Xwedayê te. Leyse kemîslîhî şey û çawa Xwedayê te çavî wî heye, çawa Xwedayê te destî wî heye, çawa Xwedayê te dadikeve, çawa Xwedayê te alel-Rehmanî, el-Rehmanu alel-Erşî istewa. Demek me'nek dî heye mutleqe ne ew me'na di serê te de. Ne me'na ewa zahirî wek şiklê mexlûq. Ez û te wê me'nê nas dikin ji ber ku em zatê xwe nas dikin. Demê ku me zatê Xwedê Teala nas kiriba û em nas nakin. Demê ku me zatê Xwedê Teala nas kiriba mutleqe wê keyfiyeta dest û çavê Xwedê Teala bi te re hatiba xuyakirin. Bi vî rengî bira û xwişkên hêja wê bi we re ê xuyakirin me'na van sîfete. Ji ber vê yekê Seydayê Ehmedê Xanî digot, Mekana mebîne. Ji bo Xwedê Teala cîhat û mekana nebîne. Mekana mebîne ji bo wî rewa, ji bo wî rewa, bo wî na ne caiz e. Bo Xwedê Teala ne caiz e. Nîhayet alel erşî qed istewa. Tevlû goş Xwedê Teala re cîhat û mekan nînin lê bizanibe ku Xwedê Teala alel erşî istewa jî. Li wî re neborî ne weqt û zeman, ne sal û ne meh û ne hîn û ne an. Ew Xwedayê ku cîhat û mekan jê re nînin, ew Xwedayê ku cîhat û mekan ji bo wîna mustehîl e, di eynê weqt de zeman û kîlîk û sal û an û hîn jî li ser Xwedê Teala mustehîl in. Ji ber ku Xwedê Teala xaliqê zeman e jî, çawa Xwedê Teala xaliqê mekan e, wilo jî Xwedê Teala xaliqê zeman e. Ebed dê hebit. Xwedayê me ebed dê hebit. Ev aye, ev meqte'a ku Seydayê Ehmedê Xanî di dersa çû de meşrûve kir ku Xwedê Teala sîfeta axiriyê jê re heye. Ji Xwedê Teala re sîfeta beqayê jê re heye. Ebed dê hebit. Yanî Xwedê Teala ê dawî ye, tiştek piştî wî re nîne. Ezel her heye. Çilo Xwedê Teala ebed wê hebê, baqî ye, Xwedê Teala di ezel de jî hebû, di ezel de jî ê yekem bû, tiştek berî wî na nebû. Di dunya û uqba Xwedayê me ye. Xweda yek e, bêhevrê û bêheval. Xweda yek e, ne şerîket Xweda ne ku Xwedak heye îro tedbîra dinyayê dike û sibe roja qiyametê wê Xwedakî dî hebe tedbîra meselê roja qiyametê bike. Na na na, her yek Xweda ye, ew ê ku raziq e, ew ê ku xaliq e, ew ê ku rehman e, ew ê ku rehîm e di vê dinyayê de. Eynî wî Xwedayî roja qiyametê ew ê ku hîsab me re bibînê, ew ê ku Erhemurrahîmîn e, ew ê ku Şedîdulîqab e. Ew Xweda yek Xweda ye. Î di vê dinyayê de jî û di axiretê de. Di dinya û uqba Xwedayê me ye, ewî afirandin em û cumle xelq, Xweda, ew ê bi tenê, ew ê ku ew sîfat jê re hebûn ku bêhevrê ye, bêheval e, bêhevrê ye, bêheval e, bêdost e, bêşirîk e, bêbav e, bêdê ye, bêcîhat e, bêmekan e, bêsal e, bêzeman e, bêmekan e, havî Xwedayî em wek însan xuliqandin û cumle xelq, cumle xelq ku cin in, ku melaîket in, ku ezman e, ku erd in, ku behr in, ku mexlûqatê ku em wa nabînin û mexlûqatên ku em wa dibînin, mexlûqatên ku em wa nas dikin û mexlûqatên ku em wana nas nakin. Ne hîn xeyrî wî çi xaliq bi heq. Ji bilî vî xwedayî ti xwedakî musteheqê ubûdiyetê ji xeyra xweda pê ve nînin. La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Em bi vî rengî gihane dersa xwe yî dawî îro jî ku babetên sîfatên Xwedê Teala hemi me xilas kirin. Eger Xwedê Teala emir bide di heftiya werê de Seydayê Ehmedê Xanî wê dest pê bike wê derbasî qismê nubuwata bibe. Ew meselên ku girêdayî bi pêxember ve eleyhisselatu wesselam heta çarşembekî dî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu eleykum we rehmetullahî we berekatuh.